Buhar hat, cejn û şahî bi xwe re anîn û Remezan jî bi xwe re anî. Bi xêr û xweşiya buharê û bi hatina Remezanê ji we hemiya re dibêjin dembaş bîner û temaşevanên hêja. Careke din bi xeleka yekemîn ji bernameya Mehvanê Mala We em bi hev re ne ji we re dibêjin Xwedê Remezana we qebûl bike. Di bernameya Mehvanê Mala We de û bi taybetî di meha Remezanê de em derbasî malbata dibin, serdana wan dikin, fitara wan çi ye û haziriyê we ji bo fitarê çi ne em bi hev re di bernameyê xwe de nas bikin. Di xeleka yekemîn de ji bernameya Mehvanê Mala We em li bajarê Qamişlo ne û bi taybetî li taxa Enterînê û li mala dayika Murşîda ne. Em ê niha bi hev re derbasî mala dayikê bibin. Dayikê şîv çi hazir kiriye? Her wiha em ê hin sohbetê dûvdirêj bi dayika xwe re bikin. Hêvîdar im ji niha ve hûn demeke xweş me re derbas bikin. Dîsa jî meha Remezanê li we pîroz be. Belê dembaş hûn çawa ne? Meha Remezanê li we pîroz be. Saxbî, saxbî Rebî, saxbî li we jî pîroz bê. Gelek spas. Îro em bûne mêvanê mala we ta ku em bi hev re fitara xwe îro nas bikin. Sehla ser çava derbas be. Bînerên hêja ji xwe me destpêka bernameyê xwe de jî got îro em mêvanê dayika Murşîda ne. Ji xwe ya ku derî jî ji me re vekir bûka yadê bû. Dîsa ji bo her dike destê we sax bê û qewet bê ji bo we. Qewet xweş bê ser çavan bi xêr û silamet. Û spasiya we hem werin timama pîroz dikin û çikelê kesê me yî bindest û ê ê zilmetar û ê çîkê em hemûka pîroz dikin û em mismaniya xwe hemûkê pîroz dikin bi we pîroz dikin ser çavan hatin. Belê yadê spas dikim dîsa jî destê we sax bê. Ji xwe îro şîva dayikê jî ku tilkin ez ne şaş bim. A ji xwe em em derbas bûn dayikê dest pê kiriye yadê em hinekî çêkirina wa çêkirina hevîrê te nas bikin. Te hevîrê xwe çilo çêkir û piştre jî em çêkirina wa ji te fêr bibin. Xwedî keça em hevîrê me weka dibêjê hûrik e û em du hûrika di şikla em tevlî hevdû dikin em dilmênin. Heta wilo dilmê em distirên yan em mekînê dikin yan jî em desta distirin. Weka eyamê berê Tûrasê ji ber ku tûrasê berê ye kutilk û nîsk û şamborek. Ev hemî hê li ser çanda berê hûn çêdikin. Çanda berê ye. Ama an ya berê. Çanda berê nayê rakirin. Illa em çiqa em herin werin illa em ê çanda xwe vegerin. Erê wan. Pîvazê xwe jî mesela pîvazê xwe em ê kûr kin. Goştê xwe jî em deynin û weke dibê em pêşî goştê xwe piçkê sor dikin, pîvazê xwe tavêjne ser. Tewabilê xwe em lê dikin. Li gor weke dibê haleta halê me ha. Tişta heyî em nav dixin û îca em dest pê dikin ha me îro kutilkû şamboreka çêkin. Îşala em jî mêvanê me ne îro. Spas kêfxweş im. Belê adê ji xwe kutilk jî wek te jî got yek ji çandê me kevnar e. Berê jî ev xwarin dihatin çêkirin. Em hinekî rojiyên cema berê ji we fêr bibin. Rojiyên berê çawa derbas dibûn? Weke ku gelek dayik dibêjin zehmet bû, karê çolê bû, karê malê bû û çêkirina xwarinê bû. Xwedê bintê mesela em wa wî wextê em negihanê bes me ciyê xwe ew dîtin ha em em zarok bûn me ciyê xwe ew nadîtin wela feqîrî bû zehmetî bû meselen diçûne çolê qirşika diçûne pûş heta ku dihatin va wexta nû vê cê bi şîva xwe ketibane yanî jin gelekî gelekî te'biye jin xasen ya berê weke dibê gor zilama fi'ê nekin felata wan nîne. Gelekî heta niha jî niha jî weke dibê wet'ê me gelekî ne gelekî yanî em xwe dimeşênin yanî em ji ê berê bêhtir in. Ê berê re bena meselen ewqa kar dikirin yan mehîr çêdikirin dixwarin yan wê nîskek çêkiribane yanî got ji roja ev kutilk û şamborek wana çêkiribane yanî ezîme cem wa bû. Nanê tenûrê bû wê nanê tenûrê çêkiriba meselen tiştê kevnê ê berê savar bû. Wala carna jê savar tenê wê li genek savar çêkiriba û kuflet dora wê dirûnişt bi kevçiya diketine ser wê savara ziwa de dixwarin. Ê niha wala qebûl nabin hewl. Niha em ê deh şiklê xwarinê denê jî hê jî min nerazî ne. Erê wala. Ya dê îsal rojî jî di meha biharê de hatiye. Rojiya îsal xweş e jî. Elhemdulillah erê wala xweş e. Wala hem weke dibê germ e jî û sermayê hînkaye jî yanî yê me Yek ne tî dibê ne birçî dibê. Gelekî Xwedê Teala îsal gor dilê me daye me. Ê ku bê nikarê bigirê jî bêmecaliya meselen yekî nexweş bê yekî bêkar nekar bê belkî çare jêr dibê. Bes wela yekî ku weke me ciwan bê bê wela ez nikarim bigirim nayê qebûlkirin. Erê wela. Belê ka em derbasî gel dayika Gulê bibin ew çi çêdike ya dê destê te jî sax bê qewet bê ji bo te. Sax bê Rebî tu sax bî. Walla ez jî şamberoka çê dikim. Şamberoka çê dikê belê. Ya dê bûka te ya. Walla elhemdulillah bûka me ya mezin e erê walla pîreka Ji bûka xwe razî ya dê. Gelekî. Her ji ber ku min keçika xwe ya mezin da ez wek dînar min hat. Ahînê min da min nema zanîbû ew weke dînar min hat. Wet'ê me nexweş bû. Yanî em weke dînar min hat dihate cem min digot çilo çê malê. Rabû bavê wî ne bavê ferzend got çare ne ferzend çûçik bû ji re beno 20 salî bû. Got Xwedê mecala min ma got ferzend bizewcên yek nekevê xanî de tu keça xwe ji bîr nake. Bûkê mirova jî wek keçikê mirovan e. Roja me çû xwest min gotê min got zanî min keç daye ez dîn bûm wek dînar min hatiye. Tu wek keçê bî tu di qîmetê keçê de yî. Tu ne wek keçê tu kêfa xwe yî. Xwedê elhemdulillah em ne poşman in. Erê erê wala elhemdulillah em ne poşman in. Ka em derbasî gel te bin dayika Gulê. Bawer im dayikî zarokê te jî hene. Erê wala hene. Xwedê emrê wan dirêj bike. Xwedê ji te razî be. Saxbê. Ka em fêrkirina kutilka em biborîne şamberoka ji te bibin. Ya dê ji me re got kutilka çilo çêdikê. Em şamberoka ji te fêr bibin. Ê wala şamberoka jî ez ji yadê elmî me. Ez hatim gowa ew jî carê erdê xwe danî û hinek zeyt neft xist û ava xwe lê dikir û dikire hevîr. Wê ew hevîr tirş çi dibêjinê de ew jî neft dixê û dixemirênê heta dixemirê em nûka dest pê dikin. Erê wala. Belê wexta mevanê mirovan tên mirov îdî va xwarinê wilo giran jî çêdike û bi taybetî di meha rojiyê de her xwarinê giran têne çêkirin. Erê wala di meha rojiyê de em çêdikin em nîskê di bere çêdikin û em di mal ser laylona xwe dironin xweş e. Xweş e awa xweşbûna meha Remezanê ku malbat hemî lev dirûnê. Wala xweş e gelekî jî. Yadê got min keçika xwe zewcandiye. Yadê dema ku wisa hevgirtina malbatê çêdibe, zarokê te yê zewicî tên, neviyê te li dora te kom dibin, çiqas kêfxweşiyek çêdibe. Çiqa xweş e law elhemdillah elhemdillah gelekî xweş e. Ma ka ji weke dibê em yek ji di şexs e û tu dimeyzênê dorayekî 15 20 heb çê dibin ê wala weke dibê dana Xwedê elhemdillah gelekî xweş e. Yani gelekî. Bi taybetî ku nevî derdorayekî. Neviyekî, bûkêyekî ku qenc bin, tifaqayekî, malayekî hebê xweş bê, Xwedê Teala jî weke dibê dêyekî. Got çiqa tifaq hebê û çiqa weke dibê tefahimî di mal de hebê, Rebbilalemîn dibê di do bibine yek, Xwedê hevalî siya ye. Erê. Yadê ka em hinekî ji me re qala Remezanê bikê. Meha Remezanê ku dibêjin meha bereketê ye, meha xêr û xweşiyê ye û bi taybetî ew çanda ku dema yek xwarinekê çêdike para cîranê xwe jî jê dibihê ev çand maye yadê. Xwedê keça maye weke dibê heyva Remezanê gelekî xêr û bereket e. Erê wellahî yanî çiqa yek teebê yek nateebê. Çiqa yek teebê jî yekî xweş e weke dibê teslîmî Rebbê xwe dibê mecala xêrê çikê ji yekî re divebê mecala rizq divebê yanî deriyê xêrê vekirîne ji yekî re û weke dibê çanda berê bi Xwedê çênayê. Niha ez vê şîvê çêkim cîrana min miqabilî min çênabê. Em dibin jê re ew ji têne ji ya dî re ew têne yanî heyva rojiyê gelek tebadiliya xwarinê heye. Yanî carna jî erê em di sê sê sênîka derxin çar sênî carî divegerin. Şekilî tu bêjî nebêjî ya berê divegerî. Erê wala. Belê ya de ji xwe niha meha Adarê me got ku îsal rojî di meha Adarê de hat û meha Adarê jî ji bo gelê Kurd him meha xweşî û nexweşiyê ye. Gelek êş û em bibêjin azarê gelê Kurd jî di vê mehê de hene. Salvegera duwazdehê Adarê, şazdehê Adarê û gelek bûyerên dîtir ê bi êş. Ya dê ew çax tê bîra we dema ku em bibêjin bûyera ku li Qamişlo di sala 2004 an de qewimî. Erê wela sala duwazdeh Adarê eva 20 salê wênakê çêbûn. Ewro nayê ji bîr kirin. Ewro nayê ji bîr kirin. Hingî me weke dibê miletê vê dirê me ezab dît û me îhanet dît û me hema tiştek nema ku me nedît, ezabê ku me dît. Belê Yadê jî yek ji şahidên bûyerên 2004 e dema ku li Qamişlo çêbû. Yadê hinekî ji me re behsa wa roja bike. Çawa derbas bû, rejîmê çiqas zehmetî an jî zordarî li vî gelî kir? Wala law rejîmê tişta ku kirin wala xortê me îbade kirin. Li vê derê siyarê wana kê lê dixistin sewa me. Îca em di malê xwe de nedirûniştin. Em şarê bûn. Weke dibê me serhildan çêdikirin. Hemberî wî dijminî jî wellahî me me li ber xwe dida. Em şar'a nedihatine malê. Elmuhim em derketine ser cehdê me got ka çi heye çi nîne. Xortê me jî derketin. Ser cehdê meyzan me dî siyara ya sileh em yanî bû sileh bû û û hatin. Wexta siyare hat ber min xurbê bû wellahil ezîm. Eceyim jî ez jî weke dibê terzcî me ez xeyat bûm. Dikana min li devê derî bû. Min dî xorta baza. Wexta baza min her du deriyê hewşê vekirin û xort ketine hewşê de. Min got bazdin. Hinek çûne ser ban û hinek ketine dikana min ya mekînê de. Wellahî sê xort min kirine bin mekînê de wilo min cilik bi ser wa de kir û min dî esker hewxta ew jî giha siyara wa giha devê derî min derî girt min xwe da pişta derî. Min got ji bo derî nikar min vekin. Ê qeweta wî hebû. Ew ê xwe li derî xist û derî ez pekan me nîvê hewşê ketim. Ez rabûme ser xwe min got çi ye? Got wênin şebab. Min got wênin şebab min got şebab nînin. Û şebaba ser ban de bazda. Min got bazdim ser ban ve. Ê bin mekînê hatin dikana halo meyzan xwe Rebbil Alemîn wa kor kir. Wî kor kir. Halo meyzan de jî kej wa nedî. Rebena xwe kirin weke lepekî. Û derketin. Ne pisklêtê wa xorta li devî derî bû. Wallah elazîm raşt ne wa pisklêta li erdê dan, erdê dan perçiqandin û meşiyan. Çiqa rejîmeke zordar bû ya dê. Çiqa zulmayî ser vê gelê hebû. Zulma wî gelek hebû law. Weke dibê rehma çavî netirsa. Mecal jêr vekirî bû, meydan jêr vekirî bû. Ê me ê me jî em weke dibê em destê xwe bû. Dest û nigê xwe me xebata xwe dikir. Û wala meşiyan çûn ez vegereham. Ez vegereham va xorta min got bise niha dernekevin heta xilas bin. Ez hatime şarê wala me dî siyara meşî çû. Ew xort derket yek ji wan nake ji tirsa nehengî xwe avête bin mekînê kabokayê xedrûfî qeta. Heta niha jî wal Elmanyayê mualeca xwe dike welehî rehet nebûye. Xedrûfî ez zanim lo qeta. Ê ê me yî dîtirê vêca ser sêlmê ve çûne şa hewşa malka cîranê me sêlma ava peya bûn. Mezlûmê me hingî dirêj bû, goya dê ez ketim. Goxta ez ketim, got serê min giha erdê, nigê min hêl banî bû. Sêmê ve hate xwarê. Elmuhim wan xilas kir. Em nedirazan. Wellahî êvara em nedirazan. Êvara min digot ya Rebbi ya Îlahî. Em ê xortê xwe wilo em dixeyilîn. Geh min wa dikire bîro de xilas nedibûn, min wa dikire xesalê de xilas nedibûn, min wa dikire çiwala de min digot ez nizan zê waxima ku de. Ê xortê min hemû li vê dê bûn. Me li ber xwe da, me baz neda. Û rejîmê jî bê ferq her kes digirt. Her kesê Kurd ba digirt. A Kurd Kurd bû. Kurd Kurd bû weka û hingî em fi'len jî Kurd hemû bûne yek. Me hemû ka destê xwe da hevdû. Ne ev weka bê ev Barzanî û ev mes weka dibê me hemû ka. Partî. Her serhildana gela bû. Serhildana gelê Kurd bû. Erê welleh. Belê yadê îro em meyze dikin 20 sal li ser wê bûyerê re derbas dibin. Hîn jî bîranînê wê bi we re jiyan dikin. Xwedê ti carî bîranîna wê xilas nabê û heta em sax bin û heta zarokê zarokê me jî weke dibê ji ber çavê wan naçê ji bîra wan naçê û weke dibê ezabê me bû. Me em tê de bûn. Me dît. Em zanin bê çilo ti carî nayê ji bîr kirin. Lê yadê îro hûn çiqas kêfxweş dibin dema ku hûn îro dibînin rêveberiya xweser tê de Kurd û Ereb cih digirin kêfxweşiyeke çawa cema çêdibe? Erê wela elhemdulillah bi saya Xwedê û serê YPKê û serê hevala û îdara zatê weke dibê eman xiste vê dê de, istiqrar kire vê dê de, xortê me cihê xwe de man, heq û hiqûqê wan hakê bi cî aniye, enî em. Ew tevliheviya xwestin nav Kurd û Ereba de çêbikin ew jî rakin. Kurd û Ereb û weke Siryan em hemû destê xwe me da hevdû weke dibê te'del me hemûka bû me hemûka em me destê xwe da hevdû Me got ev bar barê me hemûka ye. Rêveberiya me ye. Rêveberiya me ya îdara zatiye tu bêjî nebêjî me wexta got ne ji wa ba wele îbada me hatibû. Wele wexta got neketibane vê dê û eskerê me çê nebû yepeka me û û gerîla me wa nake wellehî em ê îbade û em ê tene bûbane. Bêje elhemdulillah em spasiya wa dikin em spasiya çi kesê got raşte sileh. Û berê xwe da vê şerê parastina vî miletê hanê kir em em aniya wa maç dikin, em spasiya wa dikin, em dirabin dirûnin, em li mêjan sibê dikin, em dua ji eskerê xwe re dikin, em ji YPK xwe re dikin, em ji gerîlê xwe re dikin. Belê evê bi saya dayikên weke we jî ev şoreş giha vê rojê. Yanî dayikên weke we ku weke te jî niha gotî ewqas ciwanên kurd we parastin we nehiştin ku bikevine destê vê rejîmê de. Yanî keda dayikê weke we jî her pîroz e wê her û her bimîne jî. Ê keça me got bê me nikarîbû rajne sileh me ev ji me dihat. Tişta ku ji me dihat me dikir. Yanî herî ku nikarî bê dayike ku gorûniştî ba dihat kir ji xwedî. Digot stara xwe bavêje ser va xortê me û va gêncê me ji ji zalma bistirêne. Belê ya di hêvîdar in her ev ewlehî û xweşî li welatê me bimîne. Erê welleh em hêvî dikin. Em hêvî dikin em jî weke alemê em jî bibine xwedî welat û welatê me jî weke alemê serfiraz bibê û weke dibê em jî bigihine mirad û meqsedê xwe. İnşallah. Hêviya me xwedî. Erê wala em em ti carî hêviya xwe qut nakin weke dibê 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 rabe xwedê bi te re ye. Ê go bikê wê bixwê. Ê helbet. Weke dibê me ked daniye, me te'b kiriye, înşallah em ê keda xwe bixwin. Em ê keda xwe bixwin înşallah. Belê bînerên hêja dayikê ji me re behsa çêkirina xwarinên kevnar ên dîrokî kir. Lê Bapor jî yek ji wan çandê herî kevnar bû. Piştî ku dewleta dagirker êrîşê xwe li ser herêmê pêk anîn û binsaziya herêmê hate hedefgirtin, êdî di aliyê sotemeniyê de hinek zehmetî çêdibin û dayikê me dîsa li bapora vegeriyane. Ya dê hûn ji kengî ve baporê bi kar tînin û bawer im ev bapor berê jî dihatin bikaranîn. Wala keça em bapor ya berê bû, em xweşî ketibû dinyayê de xaz ew na derketibû. Xwedî niha vê ca em car dî li pa turasê xwe berê vegerane. Me çanda xwe em dîsa nû dikin. Çanda xwe em ê nû kin. Ez ê qey me lampeyê jî vegerin. Ji ber ku kehrebe jî xuya nake. Ya dê ev piştî êrişê dewleta dagirker hinek ev pirsgirêk di vir de derketin. Ya dê we berê jî ev bi kar tanî. Erê wala berê jî ev ne. Ê hingî ev wila nebû. Yanî bê mecalî bû yanî ê ku baporayî heba melek bû. Hinek jê ser tifkê dişixulîn. Axlebê alemê ser tifkê xwanê xwe çê. Vêcê ku baporî hebû zengîn bû en zengîn bûn. Ê niha vêcê em jî ketine wê warî de. Em dîsa li çanda xwe vegerin. Em li warê xwe vegeran, çand û hunerê xwe vegeran. Em em çi kin. Belê edê tinha tê baporê pê bixê, tê çi serê çê bikê? Vêca mane ew kutil ku şamporekê ku me çê dikin em ê niha vêca ser wa qelênin. Hinek hevîrê me jî maye me got hinek Em ê nanê xwe jî ser nanê weke dibê nanê heftewkê me ser çêkin. Nanê heftewkê. Nanê heftewkê. Çima ev nav lê tê kirin ya dê? Ê wexta ku yek çê dikê te dî bin hemoka tebeqa. Ji ber ku rûn kiriya vêca ku tê ser agir ew ew rûn ew na hemû dibe weke tebeqa. Vêca em dê nanê heftewkî a. Erê xwedê nanê heftewkî ye. Ê bav û kala ya nanê. Temayê cuda ye. Gelekî temayê cuda ye. Ke dibêjê berê dibê çima berê xweş dinya xweş bû dibê însanê wî baş bû. Êrî êle Hinga ya dê her kesî xêr jev re dixwest, arîkariya hev dikirin. A arîkariya bû weka dibê ê ê ê zengîn ê feqîr dirakir. Weke dibê ê feqîr bana bi şixulê xwe bû, ê zengîn jî alîkarî bi ê feqîr re dikirin. Ê niha weke niha bi Xwedê weke dibê bo nefsî nefsî. Yanî bira nema karê bira Xwedî kê zehmet çêbûwa, weda zehmet e. Bi taybetî di meha Remezana de alîkarî berê hebû. Gelekî gelekî weke dibê niha fitra din din ê xwe bi xwe li xwe digerîn. Dane me da feqîr e, feqîrê me hebûn mecbûr bûn yanî fitrê xwe dane wan. Ê ne niha bi Xwedê ne weke berê ye. Erê wan. Û em ê niha jî fêrî çêkirina nanê heftewkî bin. Nanê heftewkî çêkin. Înşallah. Belê bînerê me niha jî dayikê çêkirina kutilkê xwe xilas kir. Wên hawa bikelînê ya dê? Erê wala em ên hawa kelênin. Ê ku hinek jê hişk qelandinê dikin. Em ê hinek qismekê qelên û hinek jê kelandî dixwin. Mesela ew ê kelandî jî yek piçek wilo rûn ser da dikê ji bo tehma wî na xweş bibe. Ê ku hûn dikelên û hûn rûn li wan dikin. A em rûn ser wa dikin wilo tehma wan xweş dibe. Û ê qelandî ji xwe qelandî ne. Belê adê sifriyê bala min kişiya ev rengê wa cuda ye ev rengê wa cuda ye. Çima yanî ev çima bi rengê sor ve ne û ev jî ji xwe hevîrê normal e. Ev jî rengeke mesela em hemerayê dixine nav de ji bo sor min dibêjine wa erûq ev erûq in û wele em kutilka jî wilo çê dikin hineka ji wan a kî a. Yanî li gorî ku yek jê hez bike. Li gor zoqa kî a li gor tu bî çi yanî her kes ku çawa hez jê dikin ewa kutil kutilka. Kutilka ferq nake. Ew hevîr e û ew nav bikin. Em e bêje em sor dikin, em zer dikin, em kêfa xwe ne. Em kêfa xwe ne erê wele. Destê te sax be. Em ê li bendê bê ji heya ku xilas bû. Heta ku xilas bû bi xêr û silamet va wextê fitarê ye jî. Em ê niha fitara xwe jî deynin û em ê tev de bixwin û dawiya wê ne. Belê erê dawiya wê. Dawiya wê nake. Em gelek gelek hatina we kêfxweş dibin û em gelek silava şoreşgerê xwe dikin. Em serê xwe li ber şehîdê xwe ditewênin. Silavê me ji vir heta Îmralî serokê me yî netewî hene serokê serokan. Ji xwe ew ti carî nayê ji bîr kirin. Ew ti carî nayê ji bîr kirin. Heta ku nefesa me yî talî jî em sikrata bikin em ê em ê bakin em ê bê serok Apo em ê bijî. Ji ber ku ev qa rehetiya me û rûniştiya me û çika me niha kê mane mana me yî di vir de bi qeweta wî ye. Bi qeweta şehîdê me û şoreşgerê me ye. Em gelekî em serê xwe li ber wan tewênin û em kêfxweş dibin û weke dibê Xwedê Teala zaliman re nehlên û înşallah em ê bi ser kevin û înşallah welatê me jî weke alemê wê çê bibê û em ê jî bûne weke alemê xwedî welat û xwedî maf û xwedî hemû tişt. Belê edê dîsa jî destê te sax be. Kêfxweş bûn ku îro em mêvanê te bûn û em fêrî çêkirina xwarineke nû bûn. Destê we sax be Xwedê rojiya we jî qebûl bike. Sihetê bixwe înşallah bi xêr û silamet û em jî Em spasiya we dikin û gelekî bi xêr û silamet hûn hatin. Gelek spas. Belê bînerên ezîz û hêja li vir jî xatir dixwazin. Gihiştin dawiya xeleka xwe yê îro. Ji xwe îro jî em fêrî çêkirina xwarineke nû bi dayikeke hêja û delal re bûn. Hêvîdar im ku we demeke xweş me re derbas kiribê. Heya xelekeke din her şad û bextewar bin.